8. Hiqûq Tevî hemû têkiliya hiqûqê ya bi heq û dadê re, fonksiyona wê ya bingehîn ew e desthilatdariya dewletê bêhtir xurt bike û her biçe qada civakî tengtir bike. Propagandaya hiqûqê gelekî tê kirin, lê fonksiyona wê ji ber vê sedemê baş nayê zelalkirin. Li şûna jiyana bi pîvan a domdarî, bergirî û xwedîkirina civakê pêk tîne, hiqûq tê danîn û bi vî awayî derfetên behsa wan hatin kirin ji destên civakê têne stendin, ji polîtîka û xwerêvebirinê tê mehrûmkirin, bi îdare û hiqûqa desthilatdarî û dewletê ya ji jor ve bi awayek yekkarî hatiye amadekirin dor lê tê girtin û li mitinkarî û zordestiya çînî tê vekirin. Ji ber vê sedemê têgîna hiqûqê jî bi kêmanî bi qasî têgîna desthilatdarî û dewletê şîlo ye, li berevajîkirinê vekiriye û qadek e ku lê mejiyê mirov bi hêsanî tê tevlîhevkirin. Eger di civakekê de hiqûq pêş ketibe, ev yek bêparmayîna civakê ya ji exlaq îfade dike û ev yek nîşan dide ku di wê civakê de şerekî pêşketî yê çînî ango mitînkarî û zordestî heye. Bi rêkûpêkirinên hiqûqî yên bi detay û hûrşaxî weke gelek caran tê gotin ji bo temsîla hêza heq û dadê nîne, bereva jî ev yek berjewendiyên yekdestdariyên metinkarî û zordestiyê yên bi awayekî sîstematîk hatine şîfrekirin nîşan didin. Nexasim di sîstematîka metinkariya kapîtalîst de hiqûq derketiye asteke gelekî bilind û ev jî ji xwesteka kara zêde ya sînornenas a sîstemê ye. Em dema ji aliyê dîrokî ve têgîna heq lê bikolin, em ê yekdestdariya desthilatdariyê ya xwe weke qiralên Xwedê îlankirî bibînin. Li vir têgîna heq hem çalakiya îradî ya yekalî ya monark û milkdariya wî, hem jî xwedatiya wî îfade dike. Têgîna heq bi ya Xwedê û Allah re wek hev tê kirin û li gorî wan tê lihevanîn. Ev jî vê rastiya em behsa wê dikin îfade dike. Ji aliyê din ve mirov dikare hiqûqê weke exlaqê yekdestdariyê mitinkarî û desthilatdariyê jî binirxîne. Exlaqê ji rêûresmê zêdetir li wî cihê ji ber qada mirov jê re dikare bêje civakmayî dewam dike, hiqûq jî her diçe qadê li civakê teng dike û ji bo desthilatdariya dewletê vediguherîne qada çalakiyên bi rêzik û pîvan. Di modernîteya kapîtalîst de bi çavên seriyan jî nikarî exlaq bibîne, hema bêje tevahiya qadan, hewa û av jî bûne mijara hiqûqê û ev jî têgîna hiqûqê bêhtir berbiçav û zelal dike. Hukimraniyên şaristaniyên berê desteserkariya wan a civakî gelekî tê rexnekirin û ya rastî ev desteserkariya wan ewqasî jî ne mezin bû. Û wexta mirov wan bi desteserkariya modernîteya kapîtalîst a bi hiqûqê hatiye rewakirin bide ber hev, desteserkariya modernîteya kapîtalîst di asteke sînornenas de ye. Di civaknasiyê de her diçe hiqûqê derdixin rêzên jor, ji ber ku pêdiviya wan pê heye bi navê heq neheqiyê, bi navê rastiya civakî derewê û bi navê jiyana bi pîvan jiyana zincîrkirî veşêrin. Ji ber vê sedemê, hiqûq navgîna bingehîn a rewakirina modernîteya kapîtalîst e. Çawa ku di diyardeya desthilatdariyê de jî hat dîtin, di qada hiqûqê de jî ya girîng ew e, her çiqasî hatibe hiqûqîkirin jî divê mirov karibe aliyê exlaqî bibîne û hewl bide pê aloziyê çareser bike û bi sînor be jî divê mirov zanibe bi exlaqê dawerivandin nava hiqûqê civakê biparêze, çawa ku erka rêveberiya civakî ya dawerivandî nava desthilatdariyê divê mirov paş ve bigre, divê mirov ji bo parastin û domdarkirina civakê ji exlaqê dawerivandî nava hiqûqê dest nekişîne.